جگری سروکê پارلمانا کانادا ji Rûdawê re axivî Tom Kmiec got welatiyên Sûrî xelkê Sûrî ji ber şerê 14 salan zehmetî û ziyanên gelekî mezin dîtin. Dibêje dema ku ew koçberên Sûriyê dibîne dilê wî dişewite hûn dizanin hejmareke mezin ji koçberên Sûriyê çûne Kanada gelek ji wan Kurd bûn. Got ew cezayên ku ji ser Sûrî hene li ser Sûriyê ne yanî li ser desthelata defakto ya Şamê dibêje ew cezayên ranakin heta ku mafên Kurdên Rojavayê Kurdistanê qebûl bike. Ew nabêje Kurdên Sûrî, nabêje Bakurê Rojhilatê Sûrî jî bi nav dike. Dibêje Rojava. Bibînin ev daxuyaniya wê ya taybet e ji bo Rûdawê. My party's position, obviously, that all sides should be trying to negotiate. باشه از هلوستا پارتیا خوشی رو بک بزلالی پیوسته همو عالی هول بدن به ریا دیالوگی بگهیجن چارەسەریەکێ چند بو 12 حتا 14 سالان شەڕێ نافخۆیی gelek şer hatiye kirin. Di berjewendiya hemûyan de ye ku bigihên rêkeftinekî ku çarçoveyeke sivîl a bêalî misoger bike. Ku tê de karibin destûreke nû amade bikin û pesend bikin. Divê ew destûr hemû gelan li xwe bigire. Nikare bi hêsanî pêkhateyên kevin yan jî navê dewletê biparêze. Eger wisa bike Sûriyê dê bikeve ber metersiya dubarekirina şaşiyên berê yên ku dibin desthelata Beşar Esed û baviyê Hafız Esed der Rûdan. Gelek kes hatin kuştin, gelek kes hatin zindanî kirin, an jî eşkence kirin, dibin sîstema zordar a rêjîmê de. Dubarekirina vê çerxê dêkare sat be. Dilê min dişewite ji bo wan kesên ku ji herêmên xwereviyan e lê hê jî xizmên wan li wir in. Ji bo durziyên li Swêdayê, ji bo Esedê li Rojavayê Kurdistanê ku niha divê bi Şamê re Heyet Tehrîr Eşşam û aliyên din re danûstandinan bikin. Pêwîst e bigihên cureyekî rêkeftinê. Eger li bendera kirina cezayên Rojavayî bin, bi taybet ji welatên wekî Kanadayê ku hê jî hikûmeta nû ya Sûriyeyê nas nekiriye, eger dixwazin dawîkirina cezayan bibînin, divê dewleteke bêalî û berfireh ava bikin. Ku Kurdên li Rojavayê Kurdistanê weke desthelateke defakto li ser erdê nas bike. Ev di dawiyê de li ser Sûriyan e ku biryar bidin. Diyalog di navbera civaka Sûriyê dê li ser wê yekê be ku çi xas otonomî û bi çi awayî. Pirsa rastîn ev e, gelo ew dikarin bi hev re bijîn? Kurdên li Başûr isbat kirin ku bi Bexdayê re dibe û ez piştrast im ku Kurdên Rojava jî dikarin rêyekê pêşketinê bibînin.